Selamu aleykum. Mû çawa ji xwe re dua bikî, bila mû ji xeyrê xwe re jî dua bikî. Çawa mû xêrê ji xwe re dixwazî, bila mû ji xeyrê xwe re jî xêrê bixwazî. Xwedê Teala em elimandine vî rengî. Hejêkirin neqeba me hemîşka de hebe, em hemî birayê hev in. Weke heta di Fatîhê de wextê em ji xwe re dua dikin, em dijin Îyyâke na'budu we îyyâke nesta'în. Em ya Rabbî arîkariya ji te dixwazin em hemî îbadete dikin. Pêxemberê me aleyhi selam gotiye, Çi kesekê ji xeyrê xwe re dua bike, duayê wî meqbûl in. Pêxemberê me selam dibêje, Çi kesekê ji xeyrê xwe re dua bike û ne pîşiya wî be, Xwedê Teala meleyketa ji wî re sixurîne, meleyket ji wî re dua dikin. Ew çi dua dike ji xeyrê xwe re, meleyket ji wî re jî dua dike. Xêra wî gelekî mezin e, feyda wî ya heta yê dinyayê jî gelekî mezin e. Mû dilê xwe veke, ji xwe re dua bike, ji bê babê xwe re, pîreka xwe, zarokê xwe re, ji dost û hevala re, mirovê re, mirova re, welatê xwe re, çi kesekî hewce bê, misilman, dinya hemî mû ji xwe re dua bike. Hecêkirina mho neqeba mho de zêde dibe, dilê mho rehmet çêtir dikeve tê de. Mho xeyrê xwe difikirê, mho ne li xwe tenê difikirê, êşa vî wextî her yekî mesleha xwe tenê digerê. Na, wextê mho bel mho dest pê kir, mho ji xeyrê xwe re dua kir, înşallah em ê birînê xeyrê xwe jî em ê pê bihesin, em ê bizanin ha çi hewceyî wa hene, çi lazimî wa hene û ne bes welê dilê mho jî dilê wa re ye û mho jî ji xwe re jî dua dike û dilê mho rehm dibe, biratî û xwe û hecê kirina qema me de zêde dibe. Mho bi çavê rehmê, bi çavê biratiyê hîdî lev dû Ya dî me got xêra wê ya mezin cem Xwedê Teala çi ca naçe. Bêje gelê misilmana, gelî bira û xwişka wextê me ji xwe re dua kir, bila em ji xwe re jî dua bikin. Çi cihekî mubarek be, çi wextekî mubarek be wextê me dua kir, bila em hinekî dî jî bikin hevalê xwe. Em dua ji xwe re bikin, ji hemî kesê hewce re, ji misilmana hemîşka re em dua bikin, xêra we hemîşka bigihê te. Wesselamu aleykum.